Dem baş temaşevanên hêja. Di 27 Tebaxê borî de Hêzên Sûriya Demokratîk operasyona xortkirina ewlehî li Dêrezorê da destpêkirin. Ev 11 roj e dewam dike. Di nava vî hemleyê de gelek tişt derketin. Hemleyê ku li dijî şaneyên DAIŞ, çeteyan û kesên ku qaçaxcîtiya madeyên hişbir dike, bi xwe re gelek encam, gelek tiştên veşartî jî derxistin. Gelek hêz di nava Dêrazorê de ya bi rengekî rasterast ya de bi rengekî veşartî xwe tevlî vî meseleyê kirin. Heman wextê de demek ku operasyon çend roj dewam kirin, êrîşên dewleta dagirker a Tirk li ser herêmê astekî bilindtir de bûn. Li Minbijê, Til Temir, Eyn Îsa, Şehba, li Qamişlo êrîşên bejahî û êrîşên hewayî her tim hebûn. Hêzên di pişt perdeyê de li Dêrezorê şer dikin kî ne, armancê wana çi ne? Rewşa Dêrezorê niha çi ye? Û ev operasyon wê ku de biçe? Em ê giştî vî mijara bi hevala Emîne Osê, cîgira Hevserokatiya Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriye û bi hevala me yê rojnamevan Rûken Cemal. Destpêka bi xêrhatina we her duya dikim. Hevala Rûken em ji we de dest pê bikin. Rewş niha li Dêrezorê çi ye? Belê dema te û dema hemû temaşevanên Rojava TV baş bê. Di van kêliya de carekî din şervanên Qesedê di pêşengiya şervanên YPJ'ê de dîsa di şer di pêşengiya ciwanên Ereb ên bajarê herêma Dêrazorê de rêveçûna operasyonê dîsa dewam dike. Di van saeta de carekî din şervanên ê Qesedê ketin tevgerê de û niha wek me gotiye ji ber metirsiya ku Zirarek ango rewşekî cuda di nava şêniyên herêmê de, di nava sivîlan de neqewime. Qesede operasyona xurtkirina ewlehiyê bi awayekî giran bi taybetî di navçeyên Bûseyê re Şihêl û ya herî xeter ku Dîban bû ku zêdetir çete xwe di nava mileta bi cî kiribûn ji bo wê him bi giranî dimeşe him hesasiyetekî pir taybet tê raberkirin. Di roja yazdan de operasyon ku di saetên seherê de hate Ragihandin ku hem bi giştî navçeya Dîbanê hatiye paqijkirin lê operasyonên paqijkirinê lêgerînê ê di nava kolanên wê de dewam dikin. Di van saeta de jî em dikarin bêjin hêdî hêdî şervan ber bi aliyê çem ve diçin, êdî berê xwe didin em dikarin bêjin êdî bi şervanên Qesedê li hemberî çemê li aliyê din ê çemê Firatê li hemberî çeteyên rejîmê re rû rû tên û bi vî rengî rêveçûna operasyonê dewam dike di saetên seherê heta beriya vê Hevala Rûken ez li derveyî bipirsim yani şervanên Qesedê derbasî rojavayê çemê bûne. Derbasî rojavayê çem nebûne lê em dikarin bêjin êdî li ber sînorê çemê Firatê ne li aliyê rojhilat û êdî bi çeteyên ku rejîma Sûrî ku ji aliyê rejîma Sûrî ve hatibûne berê xwe dabûn herême dîsa gelek çekdarên cuda ê biyanî ku bi navê ku bi çeteyên biyanî ku ew jî ji aliyê Rejîma Sûrî ve ku hinek tê gotin ku destê Îranê de jî nav de heye, em vî de vê derbarê de tam her çendî xwedî agahî jî nebin lê tê gotin ku di dema ku di nava Şihêl de, dema ku di nava Dîbanê de ev rabûnên çeteyan çêbûn û hewl dan ku vê operasyona Qesedê ya tê ya bi xurtkirina ewlehiyê asteng bikin, di van kêliya de, di van dema de taybetî di Şihêl de û di Dîban de li hin ciya Bi taybetî jî di li ber çemê Firatê li cihê ku çekdaran êrişî şervanên Qeserê dikirin, alên Îranê jî hatine dîtin û heta beriya vê bi çend roja Îranê jî daxuyaniyekî xwe de tenê hat gotin ku li Sûriyê fermandarek wan jiyana xwe ji dest daye û merasîma wê, qala merasîma wê hate kirin. Lê bi çi şêwazî û çawa ku wek tê texmînkirin dibe di vê herêmê de, di vê herêma ku van çend roje pevçûnên dijwar li Dêra Zorê diqewime dibe ku li vê derê jî hatibe jiyankirin. Ji bo vê ev hêzên. Çete gor xwe ya dike beşekî wê aliyê rejîma Be'es ve beşekî wê bi desteka Îranê ve jî berê xwe dan herêmê ku hûn zanin sedema sereke ya operasyona xurtkirina ewlehiyê ew bû ku şaneyên razeyê ê di herêmê de heyê çavkaniyên wê ku yek ji jê cî sereke aliyê rejîmê bû wan çavkaniyan zuha bikin lê wek me got ji vî alî de jî Hewl dan vê firsendê binirxînin, vê operasyonê binirxînin û wekî ku êrîşekî li dijî gelê Ereb e bi vê behaneyê, bi vê gotinê berê xwe dane herêmê. Lê em dikarin bêjin di vê piştî 11 rojan hêdî hêdî ev hemû komên çete êk çekdar ku bi rastî jî me di dîmenan de jî dîtin li navçeyê Şihêl, li navçeya Dîbanê bi taybetî. Hevala Rûken ev ev navçe tam li ku derê ne? Tam di ber çem de ne? Belê rast e rast e di ber çem de ne û wek me gotiye di hên di dîban de gelekî cî hatibû xirakirin. Îro jî dema ku me em di nava navçeyê Dîbanê de ji geriya rastî jî em rastî texrîbatê wê hatin. Di hin malan de di hin dibistanan de bi rastî li gorî dîmenê ku me bi xwe jî bi çavê xwe dît diyar bû di hin ciya de pevçûnên dijwar jî hatin jiyankirin. Ji xwe hemû kolanên Şihêl, hemû kolanên Dîbanê hemû hatibûn şewitandin, hatibûn xirakirin. Li hemû cihên xizmetguzariyê, cihên belediyê bi taybetî alavên ku pêwîstiyên xedemî ji bo civakê pêşwazî dike bi temamî hatibûn îmhakirin, beşekî wê zêdetir hatibû dizîn. Evane hemû îro em di dema ku di nava navçeya Dîbanê de digeriyan em rastî wê hatin û li ser vê bingehê di van kêliya de wek we jî gotî li ber çemê Firatê operasyona Qesedê ya xurtkirina ewlehiyê dewam dike. Belê. Hevala Emîne yanê 11 roj ser operasyonê derbas bûn. Niha hevala Rûken jî behsê kir. Yani cî ku operasyon lê heye û cî herî zêde çete lê xwe bi cî kirine di ber çemê de ye. Yani navber herêmên Qesedê de û herêmên ku bin serwerê rejîmê û Îranê de tenê ew çem e, cî ku herî zêde tevlevî derketî ew e. Hûn vayî çawa dixwin? Destpêkê ez spas dikim ji bona we û hemû temaşevanên televîzyona Rojava. Spas. Ku we derfetek da me di vê rojê de em hem sersala pêncemîn ya Rêveberiya Xweser li tum gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê pîroz bikin û tevayî şehîdê ku ji bona destkeftên Bakur û Rojhilatê Sûriyê biparêzin jiyana xwe ji dest dayîn û taybet jî şehîdên hemla xurtkirina ewlekariyê di Dêrezorê de ê ku bi rastî berxwedanekî mezin bi pîlan û tektîkekî pir xurt ku bê zererê mezin çêbibin hem li gel hem saziyên heyî heta dawiyê hişyariya xwe dane nîşandan û pê re jî bi vê vê hişyariyê re jî serkeftinê xwe li hember grûpên çete ê ku tenê em nabêjin grûpek çete bû mijarê tehrîbê, muxedîrata, ewlekariya herêmê dikeve di nav tengavî de. Lê bi rastî wisa xuya kir kî komplokî giştî ye yanî muamerekî mezin bû. Binya vê muamerê de ne îşê rojekî dua jê re hazirtî hatibûne kirin. Heta hêzê ku di nav vê pîlanê qirêj de ciyê xwe digirin, hêzê ku li Esîtanayê dem dem kom dibûn û hemû pîlanê xwe û tevgera xwe ya li hevkirinê xwe li ser çawa projeyê Rêveberiya Xweser Bakur û Rojhilatê Sûrî de têk bibin. Yek jê her hêzekî ku di nava vê pîlanê de ciyê xwe girtî mabestekî wî heye, hedefekî wî heye bi vê giraniyê tevgeriyan. Yek jê ev demekî dirêj e piştî rizgarkirina dêrê her şûnmayînê DAIŞ grûpên razayî ê çeta hebûn. Dem dem li hember saziyên Rêveberiya Xweser texrîbat dikirin. Heman demê demeke îsal bi zata dêra zorê kirin weke wek bêjî saha ku tê de herî serbest mijarê madê hişber tê de bê firoştin û tîcareta wê bê kirin dest avêj mê de. Heman demê bi tum pêdiviyê ku Rêveberiya Xweser ji weke gelê Dêrezorê re pêşkêş dikir, heman demê ew pêdiviyê ku dihatine pêşkêşkirin derbasî wî alî tehrîbê dibûn. Û bin bin re jî xwe bi rêxistin dikirin kî di rojekî wisa de eger rejîma Sûriye ya di rewşekî xwe yê pir zehmet de wextekî ku gelê Sûriyê hemû li dijî sîstema wê û bangawaziya rûxandina wê dikê xwest bala alemê bikişîne ser Dêrezorê. Îrana ya ku bi israr bi hêz ji bi tevdigerê ji bona meselekê wek dijê Hîlala Şîî temdîda xwe û herêmê siyasetekî teşyî'kirinê xebat dikir. Heman demê Tirkiya ê ku bi rêya gelek çeteyê ku yanî destê xwe avêştibû wana û texrîbatê ku bi zanebûn û bi pîlanî li hember rêveberiya Dêrezorê dihate kirin, gihaştibû astekî pêwîst bû mudaxelekî ewlekarî çêbibe, pêwîst bû mudaxelekî ji bingehî de karibe rewşa ewlekariya Dêrezorê bigire ber çav. Ji xwe hemle jî ser esasê bangawaziyê milet ê ku demekî dirêj e ji bona hemlekî wisa bê kirin bangawazî wisa hebûn. Di vê bangawaziyê de û bersivdayîna Qesedê hêzê ewlekariyê weke gava yekemîn gel kêfxweşiya xwe nîşan dan demê hacizên ku Meclisê Eskerî ê Dêrezorê di destê wan de bûn hêzê ewlekariyê ew haciz dest xwe girtin milet gelekî kêfxweşiya xwe anî ser ziman. Heman demê bi vê kêfxweşiya milet re îcar Wek dibêjê gelekî ev hêzê hê ketine tevgerê de ino wek dibêjê îde mesele tê tiştê heyî ji destê wan derkeve yan pîlanê wa yê qirêj hatiye astekî tengav dibê. Lê di demê tengav û bi hemlê re jî wek dibêjê rastiya her kesî hêzê ku di nava vê pîlana qirêj de li dijî destkeftê me xwe eşkere kirin. Roja di doyê sê ji hemlê hemen diyar bû ku dewlet rejîma Sûrî grûpê xwe yê çete bi rêya avê derbas dike bi cilê sivîl û esker sivîl û silah destê wan de di nava medeniya de ku ji gel re bê diyarkirin ino ev milet e li ber xwe didê li hember Qesedê. Lê hemû tiştekî ku bi isbat, bi tewsîq wek dibêjê bi wêne di destê her kesî de heye û pir bi serbilandayî dibêjin em derbas bibin, em hatine cinetê sankî hatine ji xwe re nuh ciyekî vekin, bi dagirkirina xwe vekirinê bi nav dikin. Rejîmê, grûpê rejîmê vêna eşkere hate ber çav û heman demê Weke gotî endamên kesê rayedarên Îranî ê ku di nava va grûpa de cî xwe digirtin û esas de jî Hevala Emîne derbarê Îranê de ez ê veyî bipirsim. We digot we di nava axaftina xwe de we got Hîlala Şiî heye. Yani pêwîstiya Îranê bi Dêrezorê heye da ku Hîlala xwe Şiî dewam bike. Jixwe Îran di Elbûkemal de heye li hember wî bajara Qaîm e. Xetê ku ji Tehranê tê Tê Bexdayê qaim û di der re derbas dibe heya Hemsê û Tilkelexê heya Lubnanê diçe yani. Hema tu karî bêjî eger di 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 korîderek teng de be jî hîla Şîayê pêk hatiye. Yani çi pêwîstî Îranê heye li Dêrezorê tevliheviyekî wisa derxe da ku hîlala xwe Şîayê temam bike. Yani her çiqas wek te gotî pêk hatibe jî lê Siyaseta şîîkirina xetê jê re muhim e ku karibe vê hîlala şîî bike bin garantiyê de. Xebatekî Îranî ser vî esasî hebû û di do jî grûpên ku bi çek dikirin hazir dikirin ji bo dema pêş vê sîstema wê biparêzê kirine nav lev û tevgerê de. Fe Îran tevgera wê eşkere bû di nava vî planê de, ê rejîma Sûrî pir eşkere bû. Daxuyaniyên hikûmeta akp Erdogan yê ku bi eşkayî wisa meseleta şerê xurtkirina ewlekariyê Dêrezorê de ji bona gelê Ereb wisa îfade kir ku şerê Namûsê ye, gerek her kes ber xwe bidê. Ev serê xwe hemû îfada planamekî bi rastî Hevbeş ê ku hêzê Esîkanayê plana wê bi hev re danîne û nav de xwestin bi rastî jî kesên zeîfên ku pir hatine yanî kesên ku karîbûn wana bidine şixulandin. Eger ev di nava meclisa eskerî de bû, eger ev di nava milet de hinek wek dibêjê rûspiyê herêmê. Fe ev plan esas wek dibêjê planekî têkbirina vê planê Hem ji bona mesajek bû ji bona giştî hêzên ku nava vê planê de bûn. Ino rêvebiriya xweser milê xwe yê îdarî, milê xwe yê leşkerî, milê xwe yê ewlekarî rêvebiriya xweser xurt e. Û kes nikare zeîftayiyê xwe bi tengaviyê xwe derbasî herêmê bibe û di do bixwaze bala alemê bikişîne ser pirsgirîkekî, pirsgirîkekî esas de bingeha wî tune ye. Yanî kesankî ev şer şerê Kurd û Ereb e û bi sala roja rêvebiriya xweser çi hatî avakirin heta anha ev siyaseta hikûmeta AKP'ê bû. Evala Emîne em ê vegerin cem we taybet ev mijarê em ê nîqaş bikin. Demê nikarî serwertiya xwe li ser herêmê ferz bikî her wextî meseleta Kurd û Ereba derxist pêş û dixwest li ser vê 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 netîce vê vê fikra ku ji xwe re terwîj dikir ser wêna siyaset bikê. Belê. Careke din xwestin bi rastî bi hemlekî ragihandinê ku ti ti esasê û Hevala Emîna hûn dengê min digirin? Xwestin berê vî hemlê ber û îtîcahekî wisa bidin. Lê bi rastî bi saya şiyarbûna gelê herêmê, kombûnê ku bi wan re hatine çêkirin, bangawaziyê ku hatine kirin, Gelê herêmê fam kir ku ev hemle ne hemleke li dijî gelê Ereba ye, bil'ekis hemlekî ji bona ewlekariya gelê me yê Erebê di herêmê de ye. Saxlem bikê ji va grûpê çeka parêzê, herêmê ji dagirkeriyekî nû biparêzê û heman demê karibê xizmetekî baş bona herêmê pêşkêş bikê. Belê. Hevala Rûken, rewşê herêmê ku hatinî paqijkirin çi ye? Hûn dizanin li wê derê qedexeyê derketinê, operasyon hebû, pevçûn hebûn. Herêm piştî ku hatin paqijkirin, li wê derê destek ji bo xelkê wê derê tê dayîn, kî vayê dike? Belê ji xwe bi rojan e herêma Dêrazorê bi taybetî jî piştî ku aliyê wê ê em bêjin milê nêzî îşte Cilêda Egêdat yên aliyê rojhilat ango hatin paqijkirin hinekî aliyê bakur carê kirin vêca li milê rojhilatê çem wisa şer dijwar bû bi taybetî li Buseyra Li Şihêl û herî dawî li Dîban. Rastî em çend roj e li herêmê nin, em dişopînin rewşê. Di nava milet de hîna jî metirsîkî heye. Ji ber li gorî xuya dikê, li gorî şopên texrîbatê ku em li van navçeyan rastî tên, diyar e yanî van grûbên çekdar, van grûbên çete ku hinek aliyan de, hinek ciyan de Gel jî nêrînê xwe bi me re parve kir, dayîka jî nêrînê xwe bi me re parve kirin, metirsiyên xwe anîn ziman. Bi rastî wisa kêliyên hestiyar jiyan kirin dema ku şervanên qesê de re rû rû hatin, dema ku pêşwazî kirin. Bi rastî diyar e yanî hîna jî wisa halekî ku wekî. Nîv ê qedexeyê derketinê derva. Her çendî ev pêvajoya ango dema wê ku 48 saet bû ya ragihandina qedexeya derketina derva hatibû ragihandin û xilas bûbû lê diyar bû ev rewş hîna di nava herêmê de dewam dikir. Lê ez karim bêjim îro bi paqijkirina bajarê Dîbanê re Hinekî din milet zêdetir rehet bû, hinekî din zêdetir wisa bi kêfxweşî pêşwazî kirin. Tevgera wan ya di nava navçeyê de ya di nava Şihêl de jî nava Bûsêre de jî nava Dîban bi xwe de jî bi rastî deha rehettir bû, deha zêdetir bû. Li gor wekî çavê destpêkê mirov dema lê mêze dike tu dibêjî bi rastî wekî ku miletê Dêrazor yan jî taybetî miletê van herêman ê van navçeyan wekî ku nemaye. Lê bi dîmenê ku îro jî em pê re rû bi rû hatin, diyar e ku wekî refleksekî, redfealekî xweparastinê milet xwe kişandibû malên xwe, milet xwe kişandibûn hinek li gel merovê wan ê ku kêmekî ji wan herêman, ji wan navçeyan dûrtir û îro tevgera wan hîna zêdetir bû. Bi rastî di aliyê xizmetguzariyê de eger em qal bikin, Ji ber hinek dîmenên ku berê jî di medya civakî de dihate parvekirin, hin texrîbatên ku di vî alî de hatibûn çêkirin, hinek aliya de hîna jî bi temamî xizmeta pêwîst ango Hevala Rûken ez behsê pêdiviyên esasî dikim. Nan, av digihêje gel. Belê, ez jî qala wan dikim. Mesela cihên ê ê çêkirina nan, mesela vana bi rastî jî van cîhana de ji ber ku zerar dîtine, derb xwarine, Hinek ciyan mesela motorên wan, moldên wan hatine dizîn. Ev grûbên çekdar ku dizîbûn ku qaşo xwe bi navê eşîran xwe rêxistin kiribûn, rabûbûn û wisa nîşan didan ku rebûnekî mezin ê eşîrî ye. Lê bi rastî yanî hema bêje li stasyonên avê hesinên ê sereke yê ku dihêle ev av biherike navçeyê, ew bîle hemû hesinê wê jê kiribûn dizîbûn. Li hinek ciyan mesela muweldên sereke, mukeyîfên sereke ê van cihên xedemî hemû jê kirine yê ku karîbûne ji xwe birine û kêliyên ku rastî Pêşdeçûna şervanên Qeserê hatine, diyar e ku wan kêliya nekirine tiştê ku dixwazin bibin, hemû dana ber xwe û şewitandine. Ji bo wê di van aliya de di milê xizmetguzarî de rastî jî hîna tişta ku tê xwestin ango rêveberiyê herêmê bi xwe, dîsa belediya, şaredariya herêmê bi xwe hîna bi temamî aktîf nebûye, feelî neketiye dewrê de. Lê Peki di aliyê Rojavayê Dêrazorê de tevgerek heye? Yani em zanin giranî pevçûn li Rojhilat bû. Aliyê Rojava de sazîn li derê, meclisa sivîl. Belê yanî aliyê cihên ku niha lê aramî çêbûne bi rastî jî ji wan aliya de ji xwe wekî ku ez min xwest ez qal bikim ji wan aliya de tiştên pêwîst pêwîstiyên xedemê bi taybetî jî wekî sereke nan û av ji ber hinekî hûn zanin herikîna ê ceyranê hinekî dem dixwaze lê pêwîstiyên ê milet Di roje sê rojên dawî taybetî hêdî hêdî têne pêşwazîkirin. Di vî alî de wisa pirsgirêkek nîne. Heta belkî we dîtibin di hin saziyên me, dezgehên me yê ragihandinê de dîmenên vê jî hatin parvekirin û îro dema em di dîban de. Di nav navçeya Dîban de jî xizmetê pêwîst yan jî alîkariyên sereke yê jiyanî yên pêwîst ji bo milet hate dayîn, hate pêşwazîkirin û bi rastî milet razî ye. Milet dibêje ji xwe yanî ev tevlîhevî ji ku derê de derket em bi xwe jî nizanin, em bi xwe jî matmayî man ji nişkê ve wekî grûbek derketin û hatin li herêma me velveleyekî wisa tevlîheviyekî wisa çêkirin wekî ku xwestin heta Ji me re wisa nîşan dan wekî ku qesde de îşte car din vegerê ê wisa li we bike wisa serê we xwe dike lê milet vê digot yanî bi salan e bi taybetî piştî rizgarkirina Dêrazorê di sala 2019 de em em bi şervanên xwe re jiyan dikin şervanê me ji xwe zarokên me nin û herêma Dêrazorê ev herî kêm herî kêm çar pênc sal e di bin serweriya di warê parastinê de di bin serweriya hêzê Sûriya Demokratîk de ye û pir pirsgirêkekî cuda nehatiye jiyankirin tam dijberî wê Ji ber ku şaneyên razayî ên DAIŞ'ê ji ber hewldanên hêzên biyanî ên cuda operasyonên pêwîst ê Qesedê dihatin çêkirin û hewl dihate dayîn ku pêşiya van êrîşan werin girtin. Hûn zanin car bi car her timî li herêma Dêrezorê bi taybetî jî teqînî tên jiyankirin, dîsa bûyerên cuda ê qetilkirinê, bûyerên cuda ê ku van şaneyên razayî ê çeteyan ê DAIŞ'ê û çi şaneyên Ê cuda bin çi grûbên cuda bin dixwestin bikin heta wekî ku heval Emîne jî got di nava meclîsê de ku hin kesan xwestin vê ritbeya xwe bi rastî cuda binirxînin û bi vî rengî bi rengekî bê ser û ber bi navê îşte di destê min de îşte ritbeyek heye bi rastî jî texrîbatekî dabûn avakirin di Di gundê Ezba bi xwe de de jî di van herêma de bi awayekî veşartî heta tê payîn tê gotin ku li vê derê ciyekî mezin zindanekî mezin veşartî bin erda mesela Ebû Xewla çêkiribû û li vê zindanê bê ku agahiya Qesedê jê hebe bê ku agahiya fermandarên Qesedê jê hebe bûyerên ê ê pir giran bûyerên ku di asta sûc de di van deran de dihatin kirin îşkence li însana dihate kirin Li însana li wê derê de bi zorê dihat ferzkirin ku îşte karê ajantî bikin, karê çetecitî bikin. Bi rengekî xelayê, bi rengekî şaneyên razayî di nava dêrê de di herêmên wê û navçeyên wê cuda cuda de karibin texrîbatan bikin, karibin êrîşan bikin, karibin pêşengên vê şoreşê, fermandarên Qesedê bi rêbazên cuda cuda qetil bikin. Vana hemû bi Bi rastî jî bi belgeyên ku hatibûn komkirin, bi dîmenên ku em niha di herêmê de rastî wê tên, bi hin agahiyên ku gelê herêmê bi me re parve dike ku rastî jî gelê herêmê pir bi kêfxweşî pêşwazî kirin ango pir bi dibêjin kî alîkî de em rihet bûn ku ev kesa ewqa texrîbat bi navê hêzê leşkerî dikir hate girtin ku zaniş xwe armanca operasyonê jî ew bû ku ev kesên ku texrîbatê di nava herêmê de dikin bi rastî Wana ji holê rabikin, bi rastî operasyonekî berfireh li ser wê bikin, ji ber ku li vê herêmê tehrîbat ê dihate kirin, tehrîbê ê muxedîrata dihate kirin, madeyên hişbir, dîsa tehrîbê ê çekan dihate kirin, dîsa alîkariyê pêwîst amadekariyê ji bo herêmên dagirkirî ên mîna Serê Kaniyê, mîna Girê Spî bi wê derê re her îtîsalekî mubaşir hebû. Hevala Rûken em vegerin cem we. Hewldanê revandina malbatan ji holê yanî bi rastî jî Texrîbatên mezin û ev texrîbatana li gel van kesên ku di nava meclîsê de xwestin bikin, li kêleka wê bi desteka rejîma hêzên rejîmê û li kêleka wê hinek gotinên ku Îran jî di nav de heye ev texrîbatana hatibûn kirin û îro ev operasyon li hemberî van texrîbatan di roja yazdeh de bi rastî rêveçûna xwe berdewam dike. Belê. Hevala Emîne em vedigerin cem we. We behsê taybet ev propaganda û hewaldanên şerê Kurd û Ereba derxistin. Ev 11 sal vayî diceribînin bê navber ji roja ku şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriye dest pê kir. Di vî pêlanê xwe de çima ewqas israr in? Romî ku 11 salan nikarîn bi ser ketin. Bi rastî ez tiştek bêjim yanî dirêjkirina çareseriya aloziya Sûrî de yanî heta aniha hemû yanî ê grûpên bin navê muhalefetê de rejîm nav de eger civînê Esîtana û ê Moskow bûn hemû bê encam man çûku nikarin bibine xwedî projekî karibê bingehîn pirsgirêkê herêmê çareser bike. Te proje li ser rûyê erdê hem bi rastî û hem aktîf proja Rêveberiya Xweser ma piştî 11 sala. Te di niha de di rojê a niha de aloziya her welatekî ya ku ez tê de jiyan dikê ne alozîkî piçûk e. Te ji bona kî karibê esas xwe biparêzê di wedeyê heyî de, rewşa heyî de. Wê çi bikê? Wê her wextê bixwazê balê bikişînê ser ji derve yan de pirsgirîkekî ji derve derxê ji derveyî hidûdê xwe û karibê bi xwe ve bidê meşgûlkirin kî rewşa xwe xwe biparêzê. Fe Tirkiye îro ne di rewşeke û xas xurt de ye hem milê aborî hem milê civakî hem milê siyasî û û di do jî kî karibê bi rastî weke berê ji bona meseletê Sûrî û şirûtê ku têne dayînê dîtayê heyî kî weke berê careke din xwe li ser şer bidê jiyankirin fe yê çi bikê? Rêbazê şerê qirêjê ku bidê meşandin şerê taybet e, di do ev firokê rojane ku dixwazin bi lêdana ku dikê dixwazê gelê herêmê bitirsînê, dixwazê dûrî saziya û xebatê bikê, yek jî pîlana wê qirêj ev e. Çiqas herêmê de karibê fitnê çêkî ew qasekî ji wedeyê xwe yê heyî wek dibêje bal ser dikişînê derdixê, balê dikişînê ser herêmê me. Rejîma Sûrî ma rojane li hember wê zaten protestoyê heyî û çalakiyê heyî û dawa roxandina wê û rewşa wê ya aboriyê di rewşekî pir xerab de bixwaze bala alemê bikişînê ser herêmê me bi gurkirina fitnekî wisa. Îran heman demê vî şeklî. Ve ji bona wê yekê meseletê weke ez dibêjim yanî hanê her kes dixwaze rewşa xwe ya heyî biparêzê. Ve heta rewşa xwe ya herî herê biparêzê wê balê bikişînê li ser herêmê me û bi derxistina fitnekî wisa. Ve ji bona wê yekê gelê herêmê esas vê mijarê de ez dikarim bêjim giştine wê zanebûnê ino pey vê pîlana qirêj destê derve hene, ev destê derve ne li mesleheta wî kar dike û li mesleheta wî ya esasî ewlekariya herêmê xwe biparêzê û heman demê jî bi hevgirtî gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî karîbû li hember veqa êrîşê berê li Qayî hatî. Eger şerê DAIŞ kirin bi hevgirtina xwe karî şerê DAIŞ bikin. Hevala Emîne ez ez dixwazim vay vay bipirsim. Ji bona wê yekê meseleta hevgirtina gelê Kurd û Ereb kirine mijarekî xwe ya îstratejîk û çawa vê hevgirtinê xira bikin, bînin hember hev, şerekî ser esasê netewperestiyê wana bînin hember hevdu û her kes ji xwe re li ser siyaset bike bê ku wek dibêje xusarekî mezin li wêna bibe. Ev pîlan binêrin bi heman bi hewla bi hemla ewlekariya Qesadê re çi dest pê kir? Li Başûrê Kurdistanê Kerkûkê dest pê kir. Ez vê bipirsim hevala Emîne eger hûn dengî me digirin. Li Okranya niha şerek heye dewam dike. Li Efrîqê her çend roj derbe ye. Li Kerkûkê zaten we behsê kir. Beriya ev operasyon çêbe bi çend roja behsê pêla Amerîka hêzê xwe zêde kir 3000 leşgerê xwe aniya li Behra Sor de bi cî kir. Beriya wî balafirên F-22 ya pêşketî bi cî kirin di Rojhilata Navîn de. Piştî wî zaten Nûrî Malkî derket got Amerîka dixwaze sînor bigire. Sînora Iraqê û Sûriyeyê. Vana hemî bi hev re bûn. Zaten civînê Erdogan û Pûtîn pişt beriya wî Hakan Fîdan serdanê Iraqê kir, serdanê Hewlêrê kir, serdanê Îranê kir. Vana hemî nav hev de. Ev şerê ku li Dêra Zorê heye di nava vî pêşketina hemiya de mere çawa dikare bixwîne? Cihekî çawa digire? Esas ji ji meseleta ser mijara fitna ku di herêmê de pêş bêxin taybet Sûriya û di Iraqê de Sûriye jî demê ez behs dikim herêmê me ê ku a niha weke projeyê Rêveberiya Xweser weke şerê wêna dikin û weke projekî xeter ser destkef ser sîstema xwe ya netewperest dibînin û dîktator dibînin çawa şerê wê bikin yanî siyasetê ji bo wêna li hev dirûnin û wek dibêjê di hemû rûniştandinê ji bona çareseriyê her kes vîtoyê xwe deynê Rêveberiya Xweser ne hazir bê. Bes her civînê de jî pîlanên ku Rêveberiya Xweser çawa têk bibin têne nîqaşkirin. Ji bona wê yekê meseletê ez bi rastî bêjim, eger em bêjin hêza Sûrî heye karibê serwertiya xwe bi hikmekî eskerî bînê ser careke din ser herêmê Ferskê ne di rewşekî wisa de ye. Ne rewşa wê ya aborî ne ya leşkerî û esas menzûma wê ya leşkerî û a aborî têk çûye. Dewleta Tirk bi vê aloziya xwe ya heyî û vê tevlîviya nava nav xwe de heyî tu îmkanê wê ku careke din weke 2019 û beriya wêna hemla û mudaxela û dagirkeriya nuh bike ew îmkanê wê nîne. Çima? Çunku herêmê dagir kirine vî qaşê de ne. Îca derîkekî nuh ji bo dagirkirina herêmê nuh li xwe venake. Lê belê wê çi bike? Wê bixwaze bi şerek, bi rêbazekî nuh destkeftekî heyî şerê wêna çawa bike? Şerê wêna kirin jî li ser yekin mijarê têne li hev çawa vê proja ku li ser esasê yekîtiya gelên herêmê bi hev re parastin. Xwe îdarekirin çawa dikaribin derba bikin. Û nuqta hesas ya ku daîmen ser jî şixulîne ino eger kî meselen bixwazin herêm herêmê daîmen di aloziyê de bihêlin wê çi bikin gerek ila şera û pirsgirîka derxin. Ve ji bona wê yekê esas ev misleheta hinek hêzê ji derve jî. Yanî çiqas herêm li nava alozîkê de bê bi xwe bi xwe bikevê zêde dextek li ser wê naçîna. Ev ev tevlîheviya herêmê û Tirk destek dikin, rejîm destek dike, Îran destek dike, bixwazibin şer bixulbînin şerekî Kurd û Ereb ya naveroka û pîvanên mebdeên rêveberiya xweser derve bikin. Belê. Mebest jî ev e. Nexwe texrîbatê çend kesê weke Ebû Xewla û ê ku bi bi tensîqa wan hem bi gropê çete re hebû hem rejîmê re hebû ev hemû eşkere bûn. Belê. Eger dosyayê wan li hindê mehkema sûcê şer hatine kirin yanî di vê herêmê de û gelê herêmê bi bi di sê sala bangawaziya ku ji van kesa re helwest bê dayîn bangawaziyê wan hebûn. Fe ev mesele te meseletê Kurd û Ereba ye, pirsgirîka parast xurtkirina ewlekariya herêmê ye. Di do destê dirêjî ewlekariya herêmê me dibin wan desta qut kirine. Heman demê pîlanê ku ji bona rêvebiriya xweser têk birine, ji xwe erkekî xwe ku em millet bêjin em ê destkeftê xwe biparêzin, herêmê ku hatine rizgarkirin em ê mecal nedin careke din vegerin weke salê beriya pêşiya 2011 em ê rê vê nedin. Çimku ev destkeft hemû bi xwîna hezarê şehîda hatine destxistin. Sîstema ku hatî çêkirin sîstemekî îro fiilî li ser wê erdê Projekî yekem e ku heta niha kes nikariye bi xwedî proje vê herêmê karîbû hem xwe biparêze ji şerê navxweyî hem ji şerê ji derve hem karibê bi îmkanê herî zehmet xwe îdare bike û nehêlê weke herêmê di hindir de ber û xerabûnê, talanbûnê wek bêjê valekirinê herin. Belê. Ji bo yekê yanî nuqta di destê we de re mijara esasî ya ku destê xwe de digirin, naveroka civînê xwe ya ku nîqaş dikin, rê û rêbazê ku çawa şerê vê rêvebiriya xwe ser bikin. Çawa karibin rê pê rojekî berî ya din vê rêvebiriyê têk bibin ji bo ku di çiqas vê rêvebiriyê dirêj kir, ev qa rêvebirî dibê sîstema xwe ya muesesatî a rêvebirî xurt dike, heman demê dibê modêlekî Pêşerojê û kes nikarê vê destkeftê piştî deh sala û 11 sala û 12 sala înkar bike bêje tiştek tune bûye. Hemû hesabatê wan ev in. Ji bona wê yekê aniha bi rastî ewlekariya her herêmekî me berpirsyartiya hemû pêkhatên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye. Eger dêre berpirsyartiya herêmê dêrê ji dagirkirinê û ji têkbirina ewlekariya wê û Bi xirabiya ku di saziyên xizmetê de têne çêkirin pêşiya wê girtin ne tenê erka gelê Ereb e, erka gelê Kurd e, erka gelê Suryan e. Heman demê texrîbatekî eger li her herêmekî me yê din çêbû berpirsyartiya hemû pêkhatê herêma Kurdistan herêmê Bakur û Rojhilatê Sûrî li hember parastina wê berpirsyartiya wan e. Te îro dêr jî berpirsyartiya me hemû ka ye. Ne meseletê Kurd û Ereb e. Berpirsyartiya Hêzê Sûriya Demokratî ya ku ji hemû pêkhatê herêmê pêk tê. Ji rêvebiriya xweser ya ku li dêrê îro îdare dike heman demê beşek ji rêvebiriya xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriye bi hemû pêkhatê xwe karê heqekî wê û berpirsyartiya wê heye ji bo parastinê. Ji bona wê yekê esas ev pîlanê we wek dibêjê pîlanekî pir qirêj bû, pîlanekî esas destkeftê me têkbirin bû, nîzam dibû ji xwe re wek firsetekî dîtiba vê tevlîheviyê de bêje ez serwertî serwertiya xwe ferz bikim. Mane hemû belgeyê ku îşaret dikirin. Hevala Emîna pir dema me nema em ê vegerin cem we careke din. Hevala Rûken hûn li derê ne ji we xwe anî ziman we got çend roj e hûn li derê dişopînin. Tevlîbûna gel nava operasyona ewlehî de çiqas bû? Ya da hûn çawa we çawa dît? Belê ji roja destpêkê de û bi rastî ji ku ji daxuyaniyên Qeserê re jî hatibû diyarkirin dîsa wek çavdêriyê me yê ku li vê derê yekser me bi xwe şopand bi rastî li cihên ku bi taybet ê ku xordînê şer dema şerê ve dibirin ku me li wê derê. Hinekî rêveçûna şer dişopand wek daxwazê gel ku şervanan ji fermandarê xwe re radigihandin. Ez dikarim bêjim bi rastî jî beşdariya miletê herêmê ji bo vê operasyonê bi awayekî pir erênî bû. Bi rastî jî daxwaza milet bi xwe bû, milet bi xwe viya digotin em naxwazin aman bira ev hêz neyên vê herêmê dagir nekin, bira neyên hukm li ser me nekin, em hukmê wan naxwazin ji ber em dizanin vana tenê komek biçûk in, çawa ku DAIŞ çi anî serê me, Cebhet Nusre çi anî serê me, em dizanin vana jî çi bînin serê me û ji niha de ku ji rojên destpêkê qaşo Bi navê eşîra rabûbûn lê hîna ji rojên destpêk re dest bi talaniyê û diziyê kirin. Ê di vê manê de mesela gelê herêmê dizanebûna vê rastiyê de bû û dizanîbû ku ev meseleyê ku dixwazin wekî fitneyekî di navbera gelê Kurd û Ereb ve derxin tiştekî ne rast e, di rastiyê xwe de bingehekî wisa nîne û di ferqê de ye ku çawa bi salan e hêzên taybetî jî ku yek ji rastiya herî şênber ku yekîtiya gelê Kurd û Ereb bi taybetî û yekîtiya gelan di nava herêma Bakur Rojhilatê Sûrî de nîşan dide, Kombûna hemû ciwanên ê keç û xortên vê herêmê ê ku îro bi parastina welatê xwe de radibin di nava qesrê de kombûna wan, jiyankirina wan û beşdarbûna wan di parastina herêmê de nîşaneya herî mezin a yekîtiya gelê Kurd û Ereb e, a yekîtiya tevahî gelê herêmê ye. Bi rastî di vê wateyê de em dikarin bêjin Pêşwazîkirina gel, nêzîkatiya gel di rêveçûna operasyonê de pir erênî bû. Di gelek aliyan de gel bi xwe bû alîkar. Cihê ku gel didît û ji nêz ve dişopand ev tevgerîna çeteyan yekser fermandarên Qeserê agahdar dikirin û li ser wê bingehê tişta pêwîst ango paqijkirina pêwîst ya ji bo wan dervera dihate kirin. Dîsa li kêleka we bi rastî jî Di kêliyê pêşwazîkirina şervanên xwe, zarokên xwe yên Qeserê de ew kêfxweşiya li ser rûyê wan bi rastî jî pênaseyê wê ancax mirov li wir be jiyan bike bibîne ku rastiya wê zanibê çi qasî li ser rûyê erdê heye. Gereka wê gel vî rastiyê dizane yanî ev ne operasyona yekê ye ku Qeserê dike. Qesede bi salan e piştî ku herêm hemû ji çeteyên DAIŞ'ê xilas kir û heya niha li dijî her awayî hewldanên ku dixwaze îstiqrar û aramiya di herêmê de heyî xirab bike, li dijî her awayî nêzikatiyên ku dixwaze pergala Rêveberiya Xweser a Herêma Bakur Rojhilatê Sûrî xirab bike, her timî di aliyê parastinê de tişta pêwîst qesede kiriye. Qesede li Reqayê jî operasyonên bi vî rengî kiriye. Qesede li Til Hemîs jî operasyonên bi vî rengî kiriye. Qesede li Holê jî operasyonên bi vî rengî kiriye. Herî dawî em dizanin li dijî sala çûyî em dizanin li dijî hewldanên MÎT'ê ê ajankirina herêmê jî qesede operasyonekî berfireh da destpêkirin. Bi rastî jî ji aliyê hemû herêmê ve wisa bi awayekî erênî hatibû nirxandin, hişyariyekî cidî dabû avakirin. Di heman demê de girîngiya vê operasyonê bi qasî wê heta bi dehan qet zêdetir girîng bû ji ber bi rastî gelek destên ji derve hebûn di nava vê meselê de ji bo wê jî mijar bû. Rûken li Wûderê tevgera koalîsyonê heye hewayî ya de bejahî taybet herêmê ku tê de operasyon rêva diçe. Yanî her çendî operasyon ji destpêkê de jî ku Qeserê ragihandibû wekî bawayekî hevbeşî hatibû destpêkirin, em dikarin bêjin ku bawekî herî aktîf ê rûyê ser rûyê erdê hêza ku dimeşe hêzê ku herêmê paqij dike hêza Qeserê ye. Lê di warê koalîsyonê de em dikarin bêjin giraniyekî heye ya jî wek tê xwestin bi rastî jî ew Tişta ku dikete ser milê wê, ew erka ku dikete ser milê wê ku dikaribû ev operasyon bi rengekî daha zûtir bigihêje encamê, em li gorî çavdêriya me yanî wek rojnamevan ez dikarim bêjim bi rastî ne ewqasî xurt bû, ne ewqasî alîkar bû. Rast e her çendî yek du daxuyaniyên xwe de jî gotin îşte em çawa bi salan e li pişt qeserê ne, îro jî em li pişt wê ne û em dixwazin ev rewş bi awayekî temamî xilas bê. Lê mesela meyzandina koalîsyonê jî di daxuyanî wê de jî xuya dikir. Yanî wekî ku ew jî bi vî çavî meyze dike, meselekî kurd û ereb e. Lê rastî ew hemû jî bi zanebûna vê de ne. Gelê herêmê, şervanên Qesedê bi rastî li gorî şopdariyê me û çavdêriyê me yî sala ku em jî wekî zarokên vê herêmê ne, tiştekî bi vî rengî, pirsgirêkekî bi vî rengî di nava gelê herêmê de nîne. Yanî bi temamî plansazî, bi rastî jî planên demdirêj ê hêzên Dervan in, ev çi dewleta Tirk dibe, ev çi rejîma Sûrî dibe, ev çi Îran dibe, ev çi alî wî ê Amerîka dibe, çi alî wî Rûsya dibe. Planekî pir berfireh, planekî pir. qirêj li ser giştî herêmê tê jiyankirin û ji bo wê jî li ser vê erdê îro dema ku em operasyona xurtkirina ewlehiyê dişopînin li Dêrazorê em dikarin bêjin ku koalîsyon rola ku dikeve ser milê wê bi rastî jî bi temamî bi cî nanî çawa ku Di sala 2014 de di rojên dawî li berxwedana mezin a Kobanê li rojên dawî de mudaxeleyekî çêbû bi vî rengî ji xwe koalîsyona navnetewî hat avakirin. Em dikarin bêjin îro jî di nava rewşekî ku bi rastî metirsiyekî mezin hebû eger qesede bi awayekî hesas tevnegeriyaba eger gelê herêmê bi awayekî hesas tevnegeriyaba dibe ku ev rê li ber Bi rastî aloziyekî pir mezin vekiriba. Yani Hate fêmkirin hevala Rûken yani tevlêbûna koalîsyonê tevgera koalîsyonê li derê giran bû. Em ê carek din jî vegerin cem we. Hevala Emîne hevala Rûken behsê tevgera koalîsyonê kir. Ez ten dixwazim bûyerekî bîr bixim di 2017 de balefirekî şerê yê hikûmeta Şamê nêzî nuqteyekî Qesedê bû li Tabqayê koalîsyonê yekser ew balefir xist. Niha piştî sê roj Operasyon dest pê kir, yekem car daxînek ji koalîsyonê derket. Helwesta Amerîka taybet wê koalîsyonê eger tu yê 2017 û demên borî û niha deynî kelek hevdi wek hev nînin. Di du deqa de mere çi ji vê helwestê koalîsyonê û taybet pêşeng Amerîka mere çi fêm dike? Ez bi vê rastî bêjim yanî helwest ne helwestekî ku gorî hestiyarî û gorî pîvanê ku em weke dost û helîf bi hev re kar dikin. Heger kî me bi sala me bi hev re şer kir ev herêm hemû ji DAIŞ rizgar kirin, te gerekî dostanîkî esas stratejî bê ne ser esasê me meslehetê xwe pêk anî tenê meselekê DAIŞ e û DAIŞ fîzîkî qediya ev hevkariya xwe, arîkariya xwe, destekdayîna xwe li hember her îşek, li hember herêmê xwe berpirsyar nebînin. Hinekî jî nêzîkayî bi vî awayî bûn. Yanî em karin were arîkar bibin ino gelê herêmê nekevin navî şerî de, rûspiyê herêmê nekevin navî şerî de. Ema ji vê zêdetir meselen îmkanê wê hebûn meselen ew qasekî grûpên girêdayî nîzamê di avê re derbas dibûn en kêm azmana karîbû parastinê bike. Heman demê mesele tê Îraniya di nava va grûpa de di nava şerekî de bûn milê en kêm milê bîlgiya de karîbû arîkarî bike. Lê di vê mijarê de gelekî lawaz man. Tenê hevkariya wa milê ku hevbeş em bi hev re karibin bi gel re rûnin yan hinek rewspiya re rûnin zêde gel nekevê navê pirsgirîkê de yan de rewş zêde wek dibêjê ber û hemla ku aniha bi vê xurtahiyê Qesedê dikê ber wê nameşê. Çima? Çunku vê hemlê re binêr heman demê Tirka dest pê kir grûpê Tirka li serê Kaniyê efwan li Tiltemirê li dora Minbicê rejîmê dest pê kir. Wisa xuya bû kî mesele ne Dêrezorê ye. Her çiqas ev grûpê çetel Dêrezorê tengav bûn, ev mudaxele wek dibêjê rê li pêşiya we hate girtin, xwestin cebhê din ji me re vekin. Yanî hîna hemle bi dawî nebûyî, alanê din dane ber xwe û ber şer. Ji bona wê yekê ez bêjim yanî yanî bi hêza xwe ya zatî ye ku em destpêkê de weke pîvanekî em jê bawer in. Berî her tiştî hêza xwe ya zatî em ê tekoşîna xwe bikin, em ê xwe biparêzin. Ma ev hêz hemû ji ser rûyê erdê ne rojane pêşwa ve serfirok lê didin, hemwelatiya şehîd dixin, li saziyên rêvebiriya xweser firokê tirka lê dixin bê helwestin, heman demê car carê ev grûpê çete mudaxile dikin bê helwestin. Heman demê li hember hemla xurtkirina ewlekariyê dêrê jî heman demê helwestekî pir cidî nebû. Helwestê wî ji helwestê rojane ku li hember firokê Tirka çawa bêhelwest in, li hember rewşa dêrê jî helwestekî bêhelwestî bû. Ev ne navê helwestê pir xurt ku çend civînekî hûn bi me re rûniştin û em tenê bêjin gel û yan rûsipiya hûn karibin rewşê sakin bikin gel nekeve navê şerî de. Çimku plana me ji vê mestir bû. Yanî ne meseletê gropekî bû. Eger yekî siyasetmedar rewşê bixwînê bêjê ev pîlaname ji bona giştî herêmê Bakur û Sûrî neba wê demê Til Temerê dest pê nedikir hîn hemle li dêrê. Li Minbicê dest pê nedikirin hîna hemle li dêrê dewam dikê. Fe ji bona wê yekê dîsa di vê rojê de rojekî esas girîng e. Yanî careke din em him bînin bîra miletê xwe. Şûna ku em ê bêjin filan hêz û filan hêz wê çi ji me re bike, na em ê çi ji xwe re bikin. Em ê çawa hêzê xwe xurt bikin, em ê çawa wek dibêjê parastina herêmê xwe xurt bikin bê ku pişta xwe bidine kesî. Heman demê rêvebiriya xwe û tektîkê siyaseta xwe em ê çawa diyar bikin, em ê di her tiştekî de îtîmadê li ser xwe bikin bê ku em wek dibêjê îtîmadê li ser kesekî bikin. Ji xwe xwe her kes esas min weke destpêkê jî got her kes masleheta wî ye herêm di nava aloziyê de bê. Her kes ji vê aloziyê feyde dibînê. Çiqas alozî hebê heman demê yanî bal naçê ser pirsgirîkê din. Û aniha jî gelek cara dibêjin esas aloziya Sûrî ketiye dereca Hevala Emîna we hinekî bi ixtisar bigota ji ber ku dema me derbas bû. Kerem ke eger tiştek heye û ixtisar dikarin bêjin. Wextê me pir nema. Ez tiştekî muhim girîng ez dixwazim vê mesajê bigihînim. Yanî rêvebiriya xweser di roja wek dibêjê salvegera xwe ya pêncemîn de careke din hem ev îspat kir ku bi rastî projekî waqeî civakî fi'lî ye li ser rûyê erdê û ji bona çareseriya Sûrî giştî çawa ji bona xwe û heman demê ji bona Sûrî berpirsyartiya xwe netewî nîşan da û parastinê dike. Ji bona wê yekê hem gelê me hemû pêkhatê din newin leyîstokê ku li hember destkeftê me têne çêkirin. Eger ev milê rejîmê de ye, milê Îranê de ye, milê Tirka de ye, her kes vê mijarê de duyarî bê. Bi hêzê xwe bawer bê, bi xwe bawer bê, heman demê bi rêvebiriya xwe bawer bê û di do her kesekî di vî welatî di vê herêmê de bila rewşa derdorê xwe muqarene bike ino Bi rastî parastina herêmê wî û îdarekirina herêmê wî mesûliyeta wî ye. Fe îro ne tenê mesûliyeta esker e, mesûliyeta ewlekarî ye, mesûliyeta rêvebiriyê tenê ye, mesûliyeta her hemwelatîkî ye îro destkeftê xwe li hember van muamereyê ku li hember wîna têne çêkirin berpirsyartiya wî nîşan bide çunku hîna hewldan hene. Yanî ev hewldanê wê nesekinin. Cîkî eger em ewlekarî ferz dikin sîstemê dirûnênên têmezînê di cîkî din re dixwazin kesên ku zeîf bin careke din îstiglal bikin weke dibêjê bi bikine weke esker ji bo xwe çawa dikaribin rewşa herêmê têk bibin berjewendiyê wan têk bînin. Ev diyar e ma bangewaziyê rejîmê eşkere jî nekare diyar bû. Hevala Emîne bibûre dema me derbas bû. Rêva me dabû we pêk neanî heq heta bîla em we îstiqbal nakin. Milê din wê din wisa. Te ji bo yekê bi israr bûn hinek çeteyê di herêmê de heyî ku karibin pêşengtiya vê fitna ku karibê destkeftê me têk bibê bi israr ji bona vê nexebitîn. Lê bi saya berxwedanê hevala, tekoşînê hêzê Qesedê, ewlekariyê, rêvebiriyê me yê sivîl ê Dêrezorê û piştgiriya herêmê din yê Bakur û Rojhilatê Sûrî Bi hemle bi serkeftî derbas bû û dîsa jî weke rêvebiriya xweser li hember herêmekî me yê li qay êrîşekî wisa hat çi dibe bera bibe erkekî me ya parastina wê, erkekî me ya pêşêxistina sîstema wê, erkekî me ya li hember hemwelatiyê me yê li Dêrezorê hemûkî çi dikeve ser milê me weke rêvebiriya xweser em ê bi erkê xwe demê pêş de rabin. Belê. Hevala Rûken yek deqe wextê me nema. Gor win dişopînin ev hemle wê operasyonê ku de biçe wê dewam bike dirêj bide û demek korte biqede qasî win dişopîn qasî we agahî bi dest xistî. Berê ji xwe heya destê sibê yê dîban bi temamî ango aliyê yanî êdî sînorê çem re bi temamî ê werê paqijkirin ji ber niha rêveçûn dewam dike. Bi taybetî jî li wir grûbên çeteyan xwe wisa bi cî kirine îşte amadekarî xwe yê ku hewl bidin îşte li wê derê li pêşiya şervanan îşte îşte sekandin heya danê sibê ew zelal bibe temamiyê werê paqijkirin tê payîn ku dibe daxuyaniyekî derbarê rizgarkirina dîbanê de ango paqijkirina dîbanê ji destê van hêzê çekdar daxuyaniyekî ji aliyê Fermandariya Meclisa Leşkerî ya Dêrezorê ve dibe ku were dayîn. Li kêleka wî me pirsî ji fermandarên ku vî şerê rê ve dibin fermandarên herêma fermandarên Qesedê û Meclisa Eskerî ya Dêrezorê gotin ê dewam bike ev operasyona me ku heta em bi temamî. Ev şaneyên ku hîna jî di hin deveran de hîna jî dibe heta alî wî Hecîn, alî Ebû Hemam, alî Baxozê ku dibe ku bidin pêşiya xwe û bi vî rengî heta ku van dera jî bi rengekî bi ewle teslîmê gelê herêmê bikin, teslîmê hêzên parastinê yê ewlekariya vê herêmê bikin wê operasyona xurtkirina ewlehiyê ji aliyê şervanê Qesedê ve dewam bike. Belê hevala me rojnamevan Rûken Cemal ji Dêrezorê tu me re bû em spasî we dikin. Sağ olun. Merhaba. Cîgira Hevseroketiya Rêveberiya Xaser a Bakur Rojhilatê Sûriyê hevala Emîna Osî em spasî we jî dikin. Belê temaşevan hêja bi vî awayê em gihîştine dawiya bernameyê xwe. Şev baş.